Gelek spas. Ev stranên ev stranên ku em her bi hev re dibihîzin şaxek serekî ji wê helbesta. Ji ber vê jî me mîvandariya helbestvan Burhan Zîbarî kiriye. Kerem ke. Ev demê we baş, gelek xweşhal im. Îro ke li behsa Efrînê hate kirin û me hindek ciwaniya Efrînê dît. Lê piştrast bin, ez niha li bin çiyayê Pîristêm pişt Akirê. Her deverek, her bajêrek, her gundekê Kurdistanê ji Rojava be, ji Bakur be, ji Rojhelat be, ji Başûr be hem wek êk in. Êk keltûr in, yek ziman in, yek xarin in, yek cilûberg in, yek suhbet û yek kenî û girnijîn û yek girî ye. Li ber hindê min çi ciyawazî di nava gundê xwe de, Başûrê Kurdistanê û di nava Efrînê û di nava çi gundê dî jî de li Kurdistanê nedîtiye. Li ber hindê hemî tiştê ciwan û sirinçrakêş, keçeka ciwan be, xaniyekê ciwan be, xwezayekê ciwan be, sirinçrakêş e, çava bi xwe dibe. Lê tiştek ciwan nîne ji ew ciwana ez behs dikim, tiştek ji wê ciwantir nîne. Ew cana ez dibêjim ne Leyla Qasim e û ne deyka Helîma piştgîrî ye nexêr. Ew cana ez dibêjim ne Leyla Qasim e û ne deyka Helîma piştgîrî ye nexêr. Ew şoxa ez dibêjim ne Amîna Hamid e û ne Hesîba ye nexêr. Ew şoxa ez dibêjim ne Rewşen Bedirxan e û ne Nahîde Şêx Selam e nexêr. Ew naza ez dibêjim ne Şêrejin Miryem e û ne Hepsexana Neqîb e nexêr. Ew zeriya ez dibêjim ne Xece Bawe ye û ne Margaret Gurgîs e nexêr. Werin da sal û xetên evê canê bo we bêjim. Du keziyên wê Firat û Dicle ne. Bejna evê canê Zakrûz û Guwêje ne. Ser sîngê wê Helgurd û Gare ne. Di bilkên wê Diyarbekir û Cizîre ne. Gerdena wê Merîwan û Mehabad in. Meydan û Çwarçira ne. Du lêvên wê erê du lêvên wê Efrîn û Qamişlûka bi resen e, dilê wê Kerkûk e, Baba Gurgur lê dimişen e, reha wê Hewlêr e, paytext e, ew cana ez dibêjim Kurdistan e, dewleta min e. Her sax bin, her sax bin. Derfetê bi tena min kuplek dî jî dibû bêjim. Niha her cihekê em dironin em naçê bîr ji bêyî navê pêşmerge derbas bibin. Berhindê keç û kurên Efrîniya, keç û kurên Rojava bizanin min hindek cara bihîst ez bi xwe kesekî rekizperist im. Ez ê unsurî me. Û ez regezperestiya xwe jî bi kesê nadim, bila xelk bijît ya unsurî ye. Ez unsurî me ser axa xwe, ser keltûrê xwe, ser zimanê xwe. Ne ez unsurî me ser tiştek din. Lê belê ez bibînim cihekê axiftinek beramberî keçeka, kurekê rojava bihête kirin ez ê xwe li sîngê wî dem. Berz ku kurd e tunê. Ne ku çi hizbek e çi aliyek e. Ez li cihekê bûm hindek awarêt ereba li cihekê rûniştibûn û nergîle dikêşandin û digotin Duhok xweş e bes gelek kurdê tê de hey. Sê xortêt wek min yê dîn yê dişêt mêza wan ser serê we qelib kir û got nehêne vêrê jî. Li pêşangehekê ji vê Hewlêrê hindek gencêd Kurda cilûbergêd Kurdî kiribûne ber xwe û di nava pêşangehê de digeriyan, pêşangeh duwelî bû û hindek Ereb jî di nava pêşangehê de beşdar bûn. Biborin. Kurdan cilûberg şaloşepik kiribûne ber xwe. Biborin careka dî. Ewên kendava û ewêd ereba meksiyêd jinad berdabûn dijdaşe wana risim yê dî digirtin û yarî pê dikirin. Min jî gote êkî here bêje ewê he ew genc piştbêna xwe şîtika xwe danêt sinorê dewleta te dê hemiyê girît. Tu tu risma jê digirî. Veca li ber hindê guhê xwe bidenê kurd û ereb. Keltûrê te û keltûrê min erd û esmana jêk ferq in. Zimanê te û zimanê min ciyawazî xerb û şerq in, tu bi dijdaşe û egalî wekî qehwa xwe yê talî û li bejna min şal û şepk in. Tu, tu biyaban û xîzê kelî, ez Bi çiya û dol û ser nişîvpane deştim, Tu Qureyşî, ez Zerdeştim, Tu cehnemî, ez beheştim, Tu darqesba req û hişkî, ez darberiya girê req im, Tu Moşîl Efleqî û ez Umerê Xawer im. Were, were da li ser mîzanê ez û tu xwe bikêşîn. Were. Were da li ser mîzanê ez û tu xwe bikêşîn dê diyar bît ka kîş me pitiriyê dî nanê ciya di zikî da ye. Were. Da ez û tu sehkeyne dilêd xwe ka kîş dilê me pitiriyê dî viyana pêxembera tê da ye. Vêca bes e fiş fişê û metha bike, bes e bi navê urûbetê şabaşa bide, bes e kilavê xwe qî dike, sehke Qudsê destê kê da ye? Dê kerem ke here rizgar ke. Belê dizanîn, belê dizanîn û baş zanîn te çavê dihilî kirî û tu yê li hîvya Selaheddînekê diyê Kurd bêtin û Kilîlkê di Qudsê bikete destê te de. Belê piştrast be. Belê piştrast be, ev roke jî li Kurdistanê 150,000 Selaheddîn el Eyyûbî yê şîrê xwe seqat dikin. Belê ne ji bo rizgarkirina Qudsê, ji bo parastina sinûrê Kobanê û hebûna Şingalê û dîna Babe Gurgurî. Erê, Muhemmed pêxemberî li şerê Bedrê êxsîrêd kafira azad kirin. Me jî çiyayêd Kurdistanê berhela kirin, te jî hemî wicdana xwe bin ax kirin. Vêca ev destûrê hêtîm û sêwiya deng serdayî neşêwîne, tewafa Şêxmend û Turba Şêx Sêidî nehirifîne, geliyê Laleşê nehijîne, pîredayka çar şehîda negirîne, hişyar bî, pêşmergeyî nearizîne. Ev e ez hatim, ev e ez hatim, kulûxêt sera û hestîkêt enfala yê pirê ve. Ev e ez hatim, bêhna min a tenge ji ber xaza Helebçe, Rêka min ber dewê ve ev e ez hatim û nav çavana min girê ye eniya min a reş e tenya şikefta dekaniya pê ve ev ê carê ne li çiyayê Hemrîn serê te û babê te kem lêva Şettil Ereb alayê pîrozê Kurdistanê dê çeqînim û te bilind kem. Her sax bin. Gelek spas ji bo hunermend Burhan Zêbarî.